سپاس سیمار روجباش ایدی 57 روز مانجل بجارتن ترکیه را و روجا و سیاست و جفاکا ترکیه جب تمامی ایدی دقل پسر گرم و گراهیا هل بجارتن پیش وقت دانستاندون دو گوتو بیشن دو ناو بین پارتین اپوزیسیون دا بردوام دکن لی ام دکارم ببیجن که ایدی اپوزیسیون لسر ناوه کی هفپار نگیشته تو هماهنگی کی و او گوتو بیش ایدی به داویتین خویا اکو و که هدف پارتین دنجی او هر یک نامزد خو نشان بده لالیدن دو جبو سرلیدانا نامزدیا پارلمانتران یا وان کسین که کارن فرمی دا دخابتن روژا داوین بول سرفی کیجی گلک کسان دست کار بردان دا که بو نامزدین پارلمانتری لتفایا ترکیه باکوری کردستانی گلک شاردار و پارێزگەر و هەر وەکیدن کەسێک و لە سازیên دەستگەیên فەرمی دەخەبتن ji bo ku karibin bibin namzetê parlamenteriyê dest ji karê xwe berdan manşetên rojnameyan jî bi piranî ya jî bi temamî em dikarin bêjin ku li ser van xalan hatine danîn. Rojnameya Hürriyet ser vê mijarê dibêje îstîfa li ser îstîfa yan jî dest ji karberdan li ser dest ji karberdana. Dibêje ew kesên ku dixwazin di 24 Hezîranê de bibin namzetê parlamenteriyê ên ku li stazî û dezgehên fermî kar dikin her wiha serokên partiyan walî û gelekî şaredana jî dest ji kar berdan dibêje di bürokrasiyê de gelekî dest ji karberdanên sürpriz li ser hev hatine yek ji van müdürî giştî ya yê evlahiya Tirkiyeyê her wiha serokê sendîkaya karkeran dîskê jî dest ji kar berdayê da ku karibe bibe parlamenter veke tê zanîn li Tirkiye dema kesek li saziyeke fermî peyvirdar be ji bo ku karibe bibe namzetê parlamenterê partiyekê lazim e ji wî karî dest berde. Li alêdin Rojname Milliyet jî dîsa li ser vê mijarê manşeta xwedaniye ew jî dibêje bayê îstîfayan bayê dest ji karkêşanan dibêje lejneya bilind ya hilbijartinan nexşerê hilbijartinan eşkere kir li ser vê yekê jî ji bo ku karibin bibin namzet gelek kesan dest ji kar berdaye. Ser nûçeyekê din ya Milliyetê gotineke Serokkomara Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan jî digre wî jî gotiye bihêlin bira bejna xwe bipîve ji bo Abdullah Gül gotiye de civîneke li gel serkirdeyên partiyê xwe de Erdoğan gotiye bihêlin bira Gül bibe namzet ku em û ew jî bejna wî careke din bipîvin ew jî pîvana xwe careke din bibîne. Rojnameya Sabah dibêje em li meydanan bûn me singê xwe ji bombeyan rekir Mertal lê te firar kir tu reviyayî ji bo Kemal Kılıçdaroğlu dibêje qaziyekî 15 tîrmehê yê bi navê Emre Doğan gotiye wê şeva ku hewla derbeyê pêk hat em li meydanan bûn me singê xwe ji bombeyê rekir Mertal lê serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu ku diviya bû parastina niştimanî bikira reviya firar kir ew jî di mabeya hilbijartinan de dezgehên medyayî jî helbet kertikên xwe yên bi vî şeklî jî bi kar tînin. Rojnameya Sözcü dibêje ji heştê tîrmehê jî baldar bin dibêje ji bo Tirkiye 24 Hezîranê çi qes rojeke kritik be heştê tîrmehê jî ew qesî kritik e ji ber ku dibêje lêkolîner dibêjin ku wê hilbijartinên serokkomariyê bimînin tora duyemîn ku ew ê jî di heştê tîrmehê de bêl darxistin dibêje planên xwe yên tatilê yên betlaneyê jî li gorî vê bikin da ku hûn golan nexwin. Rojnameya Sözcü ji bo ev kesên ku ew ê herin tatilê betlaneyê hişyariyek ragihandiye. Rojname Yeni Şafak dibêje îttifak jî ji nav çû dibêje partiyên opozisyonê yên ku nikarîn di namzetekî hevpar da bigêjin hemahengiyekê niha jî ji bo parlamenteriyê di nava danûstandinan de ne dibêje di gotûbêjin ku doh di navbera serokê CHP û İYİ Partiyê de bi rêva çûn tu encamek nehate destxistin seredana Karamolla oğlu ya li gel Akşener hevde xulekan ya Kılıçdaroğlu jî 20 xulekan berdewam kir dibêje niha jî ew partî hewl didin da ku ji bo parlamenteriye bereyekî ava bikin. Rojnameyeke din Rojnameya Tirkiye'ye Rojnameya Tirkiye jî dîsa manşeta xwe li ser gotareke Erdoğan daniye dibêje Erdoğan gotiye ez dizanim ku kî çi dike. Opozisyon dibêje ji Erdoğan peyam ji bo Gül
Erdoğan bi serkirdeyên partiya xwe re gotûbêjin giring dike her wiha di civînekê de jî Erdoğan gotiye haya min ji her tiştî heye ez dizanim ku kî çi dike ew gotin jî li ser gotegotên ku wî gul bibe namzet kiriye dibêje dawiya axaftina xwe de jî gotiye xadê bide ya bi xêr. Rojnameyê Yeni Birlik jî li ser namzetiya Abdullah Gül manşeta xwe daniye ew jî dibêje muammaya Abdullah Gül yan jî nezalaliya Abdullah Gül dibêje liv û tevgera germ ya li Enqerê berdewam e li bereya opozisyonê tora qanîhkirina berdewam dike û navê Abdullah Gül jî berdewam e ku di navenda van gotûbêjan da cî bigire her wiha dibêje lê ne diyare ku gul wê çi bike Abdullah Gül dibêje de heman hemû demên kritik de wiha bêdeng maye dîsa jî heman helwestê nîşan dide. Rojnameya Karar dibêje ji bo pusuleyên cot pusuleyan 25 roj dibêje di rêya sindoqan da qonaqeke din ya girîng li dû mihate hiştin lijneya bilind nexşerrê eşkere kiriye dibêje ji bo serlêdana namzetiya Serokkomariyê Nehyê Gulanê weke roja dawên hatiye nîşandayîn her wiha ji bo tifaqan jî şeşê Gulanê dîsa ji bo serlêdana parlamenteriyê namzetiya parlamenteriyê 21 Gulanê roja dawîne dibêje hemû pêvajo ew ê di nava sîh rojan da temam bibe. Rojnameya Star dibêje operasyona sandalye yan jî li hemberî Erdoğan operasyona nû ya kursiyan dibêje plana nû operasyona kursiyan dibêje partiyên opozisyonê yên ku li hemberî Erdoğan nikarîn bigihîjin encamekê senaryoyeke nû ya pênçqolî dixin meriyetê partiyên weke CHP, Saadet Demokrat Parti, İYİ Parti û BTP yên ku ji FETÖ'ye fermanê distînin ji bo ku piraniya parlemenê bi dest bixin niha jî senaryoyeke din danîne ber xwe dibêje rojname di manşeta xwe de. Rojnameya akşam dibêje piştî ku ji sedî 16 dît ji namzetî reviya dibêje serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu piştî ku encama anketeke hate pêşiya wî dev ji namzetiyê berda dibêje Kılıçdaroğlu dît ku rêjeyê dengê wan ji sedî 19 daketiye bo sedî 16 dibêje li ser vê yekê jî nevê derkeve pêşberî Erdoğan û li navekê din digere. Rojnameya bir gün dibêje qedexekaran rawestînin dibêje di 16 salan de ku AKP destselate ne tenê nivîskar rojnameger û rewşenbîr lê civaka sosyal welatî jî dibin qedexeyan de man dibêje welatî li hemberî vê yekê çalakiyan dikin û bang li partiyên opozisyonê dikin da ku van qedexekaran rawestînin. Cumhuriyet manşeta xwe li ser mijareke din daniye weke tê zanîn li Tirkiye 15 zanko têne perçekirin li gorî yasayeke nû wê 20 zankoyên nû bêne vekirin û ji van zankoyên heyî ên mezin û navdar jî wê gelek fakûlte ji bo yên din bêne veguhestin li zankoyên ku tê xwestin bêne parçekirin çalakî berdewam dikin Cumhuriyetê jî manşeta xwe li ser vê daniye dibêje serêrakirin li hemberî parçekirinê dibêje zankoyên dîrokî û navdar yên Tirkiye li hemberî biryarnameya desthilatê di serêrakirinê de ne û naxwazin zanîngehên wan bêne parçekirin. Gotereke hevserokê HDP jî cih digire li ser Cumhuriyetê dibêje eger HDP nebe wê weke qesrê bimîne di li cem manşeta xwe ya rojnameyê de. Rojnameya Posta îro manşeteke balkêş bi kar aniye dibêje Adalet wendeye bûyereke du zarokên ku li Amedê du sala 2017 da jiyana xwe ji dest dabûn ji ber guleyên polîsan doza wan bi dawî hatiye hemû daxwaz hatine redkirin polîs serbest hatine berdan hemû delîl jî wenda bûne dibêje xwezî ve xelatek jî bidabiye be wan polîsan rojnameya Posta. Em bêjin rojname îro bi vî ringî derketine rojeva Tirkiye jî ew qesî germ e û roj baş Stenbolê. Gelek spas dikim Ravîn.